کۆمەلەیە گشتی بریارێک دا کو لە تەواهیە دەوڵەتên جیهانê rojek were destnîşankirin ta ku bibe roja zarokê ya cîhanî. Ku di vê rojê de pêwîst e karwerekirin ji bo parastina mafê zarokan û ji bo tevahiya zarokên cîhanê di rewşeke baş de bijîn. Û ji bo vê yekê bîstê meha mijdarê hate hilbijartin ji aliyê komeleya giştî ji bo ragihandina mafê zarokan di sala 1950 de û rêkeftina mafê zarokan di sala 1989 de. û ev rêkeftina han çend mafên zarokan destnîşan kirin weke mafê jiyanê, tenduristiyê, fêrkirinê, lêstikê, jiyaneke malbatî û parastin ji tund û tujiyê. û 193 dewletan ev rêkeftina han îmze kirin, di nav wan de dewleta Sûrî. Piştî derbasbûna 26 salan ji destnîşankirina roja zarokan, zarokên Sûrî di rewşeke gelekî lawaz de dijîn, di navbera penaber, birîndar û girtî di zindanan de û jimareke gelekî mezin ji zarokên Sûrî bi sedema şer û pevçûnan jiyana xwe ji dest dane. Li gorî rewangeha mafên mirovan ji meha sisêyan di sala 2011 de ta niha zêdetir ji 15936 zarokan bi sedema şer û pevçûnan jiyana xwe ji dest dane. Ji wan zêdetir ji 8736 zarok bi sedema bombebaranê hatine kuştin û derdora 9500 zarokî di zindanan de ne û ji wan zarokan 99 dibin îşkence de jiyana xwe ji dest dane. لأننا قاعدين هون ايش عملنا له؟ نحن بنعبي مي بنشرب هون، ايش اللي احنا عملنا له؟ نحن ما لنا ذنب، ايش اللي احنا عملنا له؟ لا بنشرب هون ما عندنا شيء نلبس. و li gorî UNICEF derdora 5.500.000 zarokî penaber bûne û ji wan 3 milyon li derveyî welatê Sûrî ne. Her wiha derdora 3 milyon zarok li Sûrî û li dewletên cîran bêxwendin mane. Bi dirêjahiya 4 salan ji krîza Sûrî û dema ku roja zarokê ya cîhanî bibîrtînin, zarokên Sûrî ji kuştî û birîndaran tenê dibin ji mar û têne belgekirin û piraniya mafên zarokan yê ku di rêkeftinê de hatine destnîşankirin di jiyana zarokên Sûrî de neparastîne. لك يوم ردي علي يوم يا يوم يوم لك يوم ردي علي لك يوم